مافê gelê Kurd ê axaftinê, fêrbûn, hînkirin û bikaranîna zimanê xwe yê dayîkê di saziyên perwerdeyê, çandî û rêveberî û medyayê de mafekî xwezayî û rewa ye ku ji hêla peymanên navnetewî û mafên mirovan ji mafên mirovan ve parastiye. Divê bi tu şert û mercan an jî bi tu hincetê ev maf neyê bin pêkirin û an jî kêmkirin. Parastina cihêrengiya ziman û çandî stûneke bingehîn e ji bo avakirina dewleteke demokratîk. Em wekî Meclîsa Wêjeyê tekez dikin ku her hewildaneke ji bo binpêkirina mafê gelê Kurd ê bikaranîna zimanê xwe an jî sînorkirina wê nayê pejirandin û xêzeke sor e ku nayê derbaskirin. Ji ber ku zimanê Kurdî bi hebûna xwe rûmet û mafê netewî û çandî yê gelê Kurd vegirê daye. Em her wiha tekez dikin ku avakirina Sûriyeke siberrojê demokratîk û dadperwer bêyî naskirina destûrî ya eşkere ya mafê gelê Kurd di serî de naskirina zimanê Kurdî weke zimanekî fermî li kêleka erebî û karanîna wê di perwerde jiyana giştî saziyên fermî de li herêmên Kurdan li seranserî welê çî. پیشانگاه پر هجایی از بهبی محرصال پیشانگاه ولو دار کبن جو زمانی کردی زمانی کردی وقت غور ككرد سوريا قال لك اب زمانه ما بزمانك سركي بزمانك دستور سوريا بيدانين ملتي كرد نكي من بين 6 مليون كرد سوريا انا والتوايا بارجه سوريا كرد انا قال لك زماني كردي بزمانك سركي لسوريا نه زمانك درجات دواسية